Îro jî lewra her tim ez dibêjim eger miletekî heta îro hatibe bi çand û hunera xwe de. Çand û hunera Kurda dîsa her tim her bernameyê xwe de dibêjim çanda bi xêra medresa, bi xêra ehlê medresa heta îro hatiye. Her hefta me got em kesekî din nas kir. Yek ji vana mesela me Melayê Cizîrî de nas kirin. Yek ji vana Feqî Têre me de nas kirin. Yek ji vana Ehmedê Xanî bûn, yek Erî Herîrî bûn me da nas kirin. Îro jî bi rastî ez dixwazim ku yek ji vana bidim naskirin ku ew jî Mela Şêxmûs yanî bi kurtasî ku leqebo jî ya dibên Cîgerxwîn. Cegerxwîn me got navî ji xwe Mela Şêxmûs e. Mardîn, Gerciş ku gundekî jê re dibin Hesarê. Di hezara sala 1903 de hatiye dinyayê. Yanî hûn zanin Gercişê gundekî yanî Hesar gundekî Gercişê Cegerxwîn yanî Mela Şêmûs sala 1903 de li wê hatiye dinyayê. Heşt sal Yani em ku em bêjin kes din feqîtî dikin û zanin lewra hûn li viyalî jiyane. Însanê viyalî ku derin medresa, ku derin ku em bêjin ya ji me re ji wan re dibin hucre ku li wê dixwînin. Li gundê Diyarbekirê em bêjin heşt sal bi rastî herî zêtir jî ji xwe li alî Mêrdînê, li alî Dêrikê xwendiye. Di sala 1928 de yanî çend sal be hezar û yanî ku 25 sal be dest bi şehra kiriye. Yanî van şehrê ku ana mesela gava dinê ku min xwend ji bona her kesê yarek ew bi xwe jî ew ka şehra helbesta cigerxwîn e. Di 25 salî be yanî di 1928 de dest bi nivîsandina şehra kiriye. Di Heta kî em bêjin çend sal berê jî lewra gerek hûn nêza nas bikin ji xwe şivan ku van helbestê ku dixwînin van ku kilamê stranê ku dixwînin şivan 80% hûn zanin ê cîger xwe bûn. Hat bîra we ne wara? Mesela ey Firat Firat bûn ji bo ne her kesê yarek bûn û ana navê stranê min giş nayê bîra min. Ev ya di 22 Ekimê de sala 1984 de Li Almanya li Stockholmê çû ber rehma Xwedê. Û ez dixwazim bi kurtasî rastî ez ji we re mînakekî jê bidim. Hela bi dengekî bidin min. Dengekî sî bidin min. Ez ji xew rabûm. Min gel firoşik dî. Ez ji xew rabûm. Min gel firoşik dî. Pir gelek şa bûm. Gel bi dil didî. Gel bi dil didî. Gel bi dil didî. Her gelen şabım. Gel bi dil didî. Gel bi dil didî. Gel bi dil didî. Hebû me yek dil. Tev jan û kul bibû. Hebû me yek dil. Tev jan û kul bibû. Ê gul perest bî. Can û dil didê. Can û dil didê. Can.